Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed wî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayî ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Çarê meha Seferê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku siyê meha Cotmehê ya ji sala 2019 a roja Pêncşemê êvara Înê Li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim Birayî Mala Mezû di behsa kîtaba cîhadê, xêra cîhadê, cîhad di îslamê de çi qeder ferz e li ser sekiniyê Xwedê Teala. Em ê di behsa wê de ayetin û hedîsna înşallah em ê bi bîr bênin. Cîhad yanî xebat û berxwedan û û şer û herba ku li hember kafir û neyarê Îslamê were kirin ji bo pêşketin û hakimiyeta dînê Îslamê li ser wê erdê. Wekî ku erd erda Xuda ye, kaînat kaînata Xuda ye û ebd jî em ebdê Xudê ne, ê heq e ku li ser ebda li ser erda Xudê û di nav ebdê Xudê de dînê Xudê bibe hakim. Yanî şerîeta Xuda bibe hakim. Însanê ku vê şerîetê qebûl nekin û red û înkara dînê Xuda bikin, neyartî û berberiyê bi dînê Xuda re bikin, ji wan re helbet divê ku misliman bêdeng nemênin, meydanê ji wan re nehêline vala, li hember vana divê ku ebdê bawermendê misliman li hember vana xebat û cîhad û berxwedanekê bikin. Em ê meydanê ji we re hêlin, di erda Xwedê de kufriya Xwedê bikin. Wilo çênabe. Ê dena xwe îja zê werime mala te, bila hinek werine mala te mêvandarî û bila di mala te de bi ser û dilê xwe bikin, mala te bi ser û dilê xwe xira bikin, ava bikin, bifiroşin, bidin, çi bikin, çi nekin, bela xwe li zarokê te bidin, eleqa xwe ji qaîde û quralê mala te bênin, deng ji neke na xwe, eleqa xwe baneyê na. Tê qebûl bike, kes ji me qebûl nake. Ne wilo? Eynî wilo naxwe di mala Xwedê de, yanî di erda Xwedê de, di kaînata Xwedê de, di nav ebdê Xwedê de ku em însan ebdê Xwedê ne, divê ku ebd ji qanûn û nîzamê Îslamê re teslîm bibin. Wexta ku bê na wela em ê bi serê xwe qanûn û nîzama çêkin û em ê bi qanûn û nîzam û şerîeta Xwedê re em ê herbê bikin, qîma Xweda nayê. Xwedê Teala ji va ebdê xwe yî bawermend re dibê herin bi wan re şer û herb û cîhadê bikin. Bê çawa Xwedê Teala dibê eqîmû's-selat dibê nimêja xwe bikin. Atûz-zekat zekata xwe bidin. Bê çawa gotiye kutîbe eleykumus-siyam rojî li ser we ferz bûye. Eynî wilo gotiye weqatîlul muşrikîne, gotiye bi muşrikan re herbê bikin, şer bikin, pevçûnê bikin. Eynî wilo ji emr e, ferman e, qatîlû şer bikin, herbê bikin. Ka êdî ayetê di derheqê ferziyeta cîhadê de Em ê wana înşallah bi bîr bênin. Bila van ayeta di çavê wan kesan e herê. Ê çawa em ê teliya xwe di çavê wan re bikin? Heq e ku van ayeta em di çavê wan kesan re bikin. Got bê wala cîhad di îslamê de nîna û henekê xwe bi cîhadê dikin. Haşa got bê cîhad wehşet e. Di dînê îslamê de cîhad heye, ferz e. Nimêj û rojî, hec û zekat bê çilo ferz e, eynî wilo cîhad jî ferz e. Ha dibe ku niha hinek li ser navê îslamê kafira hinek cemaet û urgutin derxistibin ji bo ku cîhadê û îslamê di çavê xelkê de reş bikin. Ne cîhadeke weke ku Quran behs dike, ne cîhadeke weke ku Pêxember aleyhîsselatu weselam û eshabî xwe kirine, dibe ku ev hineke wilo hebin û dikin, em îdî ji bo wana, ser xatirê wana em rabin îdî ayetê cîhadê em nikarin veşêrin, em ê bêne ser ziman. Di mala Xwedê de, di erda Xwedê de, di camiya Xwedê de dibe ku were xwendin. Wekî ku mal mala Xwedê ye, erd erda Xwedê ye, camî. Mala Xwedê ne, divê ku di mala Xwedê de mesaja Xwedê were gotin. Sûreyê Tewba ayet 36 Rabbê alemê ji me bawermend û mislimanan re wiha dibêje, Bismillahirrahmanirrahim Weqatilul muşrikîne Bi muşrika re herb û ceng û pevçûn û kuştinê bikin. Kafeten bi hemû muşrika re bi hemû muşrika re herb û cengê bikin, şer û kuştinê bikin. Kema bê çawa yuqatîlûnekum kaffeten bê çawa muşrik hemû bi we hemûa re şer û pevçûk û kuştinê dikin, wekî ku ew muşrik bi me re şer û pevçûkê dikin, herbê bi me re dikin, em jî em ê bi wan re herbê kin. Qey gava ku me herb nekir muşrik bên nesekinî? Muşrik nabên nesekinî. Muşrik neyartiya xwe ya bi Îslamê re berdewam dikin. Ev 200 sala Mislimana dev ji cîhadê qiraye belkî zêdetir jî. 400, 500, 600 sal jî heye ku Mislimana dev ji cîhadê qiraye. Cîhad bi kafira re nekirine. Ji xwe dibî 200 salê dawiyê ji xwe dî Mislimana ji binî dev ji Îslama xwe jî qirane. Çûne demokrasî û layîqliq û komûnîzm û sosyalîzm anîne nav xwe. Ji xwe Misliman nemane kî ku êdî bi kafira re herbê bikin. Ev 200 sal e Mislimana dev ji Îslamê qera heye. Bi tumametî dev ji şerîeta Xwedê qera ne, çûne demokrasî û komûnîzm anîne û layîqliq anîne. Qeydê ji hingî ve kafir êdî muşrik êdî bi Mislimanan re herbê nakin. Belê, çima bila ew me re herbê bikin? Çima bila ew neyartiya Îslamê bila bikin û em Misliman mêne bêdeng? Wa qîma te tê wilo. Werne mala te û bila eleqa xwe ji mala te bênin, bela xwe li te û zarokê te bidin û dengê xwe nekin. Qîma te nayê. Çima tu di mala xwe de tu qîma xwe nayênê, lê tu dibê bila di erda Xwedê de qîma Xwedê were, bila eleqa xwe me neyênê, bila me ser û dilê xwe bidin. Muşrik kî ne? Ê ku şirîka ji Xwedê re çêkin. Yanî li hember qanûna Xwedê, li hember şerîeta Xwedê ew ji xwe re qanûn û nîzam û anayasayekê çêkin. Êdî ev anayasa heskê navê wê, ev qanûn û nîzama nû heskê navê wê layîqliq bê, heskê navê wê demokrasî bê, heskê navê wê komûnîzm bê, heskê navê wê sosyalîstî bê, heskê navê wê ateîstî bê, çi dibê bila bibê. Muşrik yanî qanûnê xwe li hember qanûnê Xwedê berember dike. Heta qanûnê Xwedê yekcar ji dewrê derdixe û yê xwe dike şûna wî de. Mesela bê layîqliq yanî bê bila dîn eleqa xwe me neyêne. Ji xwe yekcar êdî dînê Xwedê ji dewrê derdixe dibê tu li vir Tiştekî ku her bi qebûl bike jî dibê tu li mêjê bike. Di dîn de mesela li mêj û rojiyê tenê qebûl dike dibê li mala xwe, li mêja xwe, li camiyê li mêja xwe bike û behsê ne. Eleqa xwe bi min ê ne. Ez çi bikim bi min ê ke. Eleqa xwe bi min ê ne. Qîma Xwedê wilo ne. Em ê qanûn nîzama çi ke. Va wana muşrik in. Dibê ku bi muşrika re herb were kirin. Ava Xwedê emir dike. Rebbê alemê ji me re emir dike, Weqatilul muşrikîna, bi muşrika re herb û kuştin û cîhadê bikin, kaffeten, bi hemû re, gelê mislimanan hûn hemû bi hev re şerê muşrika bikin, weke ku ew hemû bi we re şerê we dikin, we'lemû zanibin ku ennellaha me'el mutteqîn, Xwedê Teala bi teqwadar re ye, ê ku teqwatiyê dikin. Ê ku li hember Xwedê ranabin û bi ya emr û fermanê Xweda dikin, ha ji wan re tê gotin mutteqî, Xweda bi wan re ye. Sûretê Tewbe ayet 36, hêmaya ayeteke dî jî Sûretê Beqera ayet 193. Bismillahirrahmanirrahim Weqatîlûhum Bi van kafira re, bi van neyarê Xuda û Pêxember û Îslamê re herbê bikin, kuştinê bikin, şer û cengê bikin, bi van kafira re herbê bikin, hetta la tekûne fitnetun heya ku fitne yanî kufir yanî şirk li ser wê erdê nemênê. Fitne, mezin Xwe Teala ji wê kufrê re dibê fitne. Ji wê dînê muşrikan re, ji wê demokrasiya wan re, ji wê layîqliqa wan re, ji wê komûnîzmiya wan re, ji wê sosyalîzmiya wan re, ji wî dînê ku wa çêkirî re Xwedê dibê fitne. Ji wan qanûn û nîzam û urf û adet û sîstemê wan re Xwedê Teala dibê fitne. Dibê heya ku fitne nemênê bara herbê bikin. Mana wê çi ye ku hûn bara herbê nekin? Hûn bi wa re cîhadê nekin, wê fitne berdewam be. Ava weke ku niha vê dibînin, ev 200 sal e komûnîzmiyê erda Xwedê tijî kir ji fitnê. Komûnîzmiyê, sosyalîzmiyê bi milyona însan kuştin. Demokrasiyê, ser navê demokrasiyê û layîqliqê bi milyona însan hatine kuştin. Ava fitne ye li ser erda Xwedê, qanûnê Xwedê qebûl nakin. Fitna mezin ev e. Weke ku ez werim mala te, ez qanûn û nîzamê quralê mala te ez qebûl nekim, ez bela xwe li te bidim, bela xwe li zarokê te bidim, bela xwe li malê te bidim, ez vê dê xira kim, wir xira kim, vê deverê xira kim, ava fitnê di mala te de dikim. Tu qebûl nakê vê fitnê ne wilo? Kes ji me qebûl nake ku yek were di mala me de huzûrsizî û fitnê û fesadiyê derxê. Ê qîma Xwedê jî nayê ku li erda wî ebdê wî rabin û fitnê bikin. Ya wî bê hûn ebdê min in, min we çêkiriye, erd erda min a û hûn ji nîmetê min îstîfadê dibînin û hûn rabin qanûna min hûn qebûl nekin, ava fitna mezin ev a. Inne şirke le zulmun azîmun, Muheqeq şirk zulma mezin e. Hûn zulma mezin dikin di erda Xwedê de. Haydî Xwe Teala emrê me bawermenda dike bê weqatîlûhum, bi wa re herbê bikin, bi wa re cengê bikin heta la tekûne fîtnetun, heya ku fitne yanî kufir nemênê û weyekûne dînu lîllahî û dîn hemî bibe ji Allah re. Yanî dîn bi timametî dînê xalis, dînê Xwedê bibe hakim. Yanî heya ku dîn bi timametî ji Xwedê re be. Kesî ji xeynî Allah dînê xwe neke piyasê de. Dînekî tenê di piyasê de hebe. Li erda Xwedê dînekî tenê heye. Ew jî çi ye? Inne dîne indellahil îslam. Dînê heq û meqbûl û ê rast li cem Allah îslam e. Ne tu dînê dî ye. Femen îbtexa geyre zalika, femen îbtexa geyre zalika. Ha, wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeynî îslamê li pey dînekî dî herê, qanûn û nîzameke dî ji xwe re bike dîn, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin, wehuwe fil axîreti minel xasirîn, û di axiretê de wê bibe ji wayê ku xisar kirin, wê bibe ji wan kesan. Ha, heta ku dîn nebe dînê xaliş Xwedê re, hûn ê herba xwe berdewam bikin. Kengî dîn bû xaliş Xwedê re û fitne nema û hukmê kufrê nema, kufr betal bû, dînê Xwedê bû hakim, aydê hingî wî jî dev ji herbê bixerin. Fe în întehew, eger ku va kafira dev ji neyartiya Îslamê qereha û ji we re teslîm û berdest û mutî bûn, fela udwane, îdî neyartî namênê, em îdî nema neyartiyê bikin îlla ala zalimîn, îlla em ê neyartiyê bi zalima re bikin. Ev ayeta şikere ye yanî tiştek tê de nema. Yanî hê mana ku em vir de bikin wir de bikin îdî çima yanî? Eşkere ye. Sûretê Enfal ayet 39. Dîsa ayet Rebbê Alemê dibêje Weqatîlûhum Ez ê du car ev û sê car Xwedê Teala dibê qatîlû şer bikin hum va kafira re heta la tekûne fitnetun heta ku fitne nemêne îdî ve yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn hemû ji Xwedê re bê. Yanî dîn hemî ê Xwedê ye. Dînê ti kesî dî di nav de nîne. Ha niha li va dewleteyê dinyayê û bilxusûs li va dewleteyê ku dibê em misliman in, va dewletê Rojhilata Navîn yê dibê Orta Doğî, hinekî dînê Xwedê jî eser ne wê maye. Mesela limêj, rojî, hec, zekat, qurban, qurbana bigurêna. Tişna dînê îslamê mana. Ha lê kayê dî were tîcaret li gorî Xuda ne li gorî Xudê ye. Behsa îçkê, behsa qumarê, behsa zinayê, behsa faîzê, mehkeme, qanûn, hakimiyet evane ne ji Xudê re ne. Bila mehkeme li gorî îslamê bin? Na. Bila faîza we, quralê tîcareta we li gorî îslamê bê? Na. Bila mîras, hiqûqê mîrasê bila li gorî îslamê bê? Na. Zewac û berdan bila li gorî îslamê bê? Na. Ê li mêj tenê mêja xwe bikin wekî dê eleqa xwe bi tîcareta me û îş û karê dewletê newênin. Ava dîn bi timametî nebû yê Allah. Heya ku dîn bi timametî nebe ya Allah bi wan kafira re şer bikin. Ha fe în intehew eger ku dev ji vê kufra xwe qerehan fe înnallaha bîma ye'melûne basîr. Xwedê Teala bi tiştê ku ew dikin çavdêr e. Yanî Xwedê Teala dibînê heya wî jê heya. Ava sê ayetê ku serê wana eşkere eşkere dibê şer bikin. Em ji ti kesî fêhêt nakin, em eyb nakin, em natirsin. Ji tirsa hineka, ji fêhêtiya hineka em ê va ayeta veşêrin, em naveşêrin. Em nikarin veşêrin. Wadeyê ku em veşêrin, em jî dibine weka alimê Yehûdî û filaha ku hinek ayetê Tewrat û Încîlê diveşartin ji ber menfîeta xwe ya dunyewî yan ji tirsê hinek tiştan. Em nikarin veşêrin ya piştî ku Rebbê alemê gotiye divê ku em bêjin, Înnallahe la yestehî minel heqî. Xwedê Teala ji beyankirin û eşkerekirina heqiyê fehêt nake, fedî nake. Eybî nîne. Tiştê ku Xwedê got heq e. Divê ku ev heqî were gotin û xilas. Lam û cîma vê îşî nîne. Sûretê Beqera ayet 216 Rabbê alemê wiha dibêje Bismillahirrahmanirrahim Kutibe aleykumul qital Pev şerkirin, kuştin li ser we yanî cîhada bi kafira re, şerê bi kafira re, herba bi kafira re li ser we hatiye ferzkirin, hatiye nivîsandin. Wa huwa kurhun lekum û ev bi we giran jî tê, bi we zehmet jî tê, bi we nexweş e jî tê. Mesela herb ne tiştekî wilo xweş e. Ne weke ku muharê gezmaxê, muharê seyranê. Yanî herb, şerê bi kafira re ne weke te herê gezmaxekê nav bax û baxça ber çema keyfa xwe mêzênê. Helbet zehmet e. Bi we giran jî tê, digel ku bi we giran e jî û li we nexweş jî tê, li ser we hatiye ferzkirin û xilas, qediya. Herb û cîhad li ser we hatiye ferzkirin gelî mislimanan. Behsa rojiyê dije eynî Xwedê wilo dibêje, dibê kutîbe eleykumus-siyam. Rojî li ser we hatiye ferzkirin. Ne rojî tenê ferz e ku em bikin. Kutîbe eleykumul qîtal. Siyam navê rojiyê ye, qîtal navê herb û cengê ye. Herb û ceng li ser we hatiye ferzkirin, şerê bi kafira re. Divê ku ey ebdê min e bawermend, Gowedî di erda min de, di dinyaya min de hinek însana, hinek ebda li ber min rabûn, înkara min û qanûn û pêxemberê min kirin, dibê wina vê dî ji wa re bêdeng nemênin, herin şerê wa bikin. Û di gel ku bi we zehmet û giran e jî. Lê belê, ne ku heme êdî çiqa tiştê ku bi me zehmet û giran bê em ê dev jê qirin. Û esa hêvî heye ku en tekrehû şeyen, divê ku tişt ne bi dilê we bê. Li we tehl jî û giran jî were, lê wehuwe xeyrun lekum ew ji we re çêtir e. Erê ne bi dilê we ye? Erê zehmet e? Erê giran e? Erê tehl e? Erê nexweş e? Lê ji we re bi xêrtir e. Weke niha zaroka min e nexweş e. Ez dibehzê te bibe textor, wê textor derziya li te bide. Wê şirûba tehl bi ser te de bike. Wê te emeliyat bike te bide ber kêra. Erê pê nexweş e ew derzî ku miholê didê. Ê ma îdî ji bo ku pê nexweş e. Îdî naxwe em wî nebin, em wî nebine textor. Em wî nebine nexweşxanê, em derziya lê nedin. Erê ne bi dilê wî ye ku em derziya lê bidin. Lê ew derzî jê re bi çêtir e. Ji pêşeroja wî re jê re bi xêrtir e. Aha. Êdî ev çûndina herbê, ev şerê bi kafira re, erê belkî wilo ji me re giran were û nexweş bê, zehmet bê, tehl bê, lê bi xêrtir e. Huzûra dinyayê û axiretê re, her du alî jî. Wextê ku em şerê wan nakin, êdî wê kafir serdest bibin, êdî wê kafir werin bela xwe ji we nabikin. Dîsa wê kafir werin bela xwe li we bidin. Li ser erda Xwedê nahêlin û dînê Xwedê êdî bimeşênin. Êdî meydanê ji wan re nehêlin. Hakimiyetê negire destê wan de. Û we esa en tuhîbû şeyen û divê ku min heş tişna bikin, yanî tişna hene ku bi keyfa we ye, bi dilê we ye, lê we huwe şerrun lekum ew ji we re pîs e. Yanî gelek tişt hene ne bi dilê we ne lê ji we re xêr in û gelek tişt hene bi dilê we ne jî lê ji we re ne baş e, ji we re şer e. Weke niha zarok keyfa wî tê ku neçe texto. Keyfa wî tê bi dilê wî ye ku em wî nebin. Êma êdî ji bo ku bi dilê wî ye em wî nebine textor êdî jê re qenc e. Na wele jê re pîs e, zerar e. Wallahu ya'lemu wa entum la ta'lemun. Xuda dizanê ka çi ji we re xêr e, çi ji we re ne xêr e. Win nizanin. Ha êdî ev herb jî ku bi ku mesela herbê çûndin û neçûndina herbê bi hêviya we ve bana. Wala me gotibana em naçine herbê, herb tehlûke ya, nexweşî ya, seqetbûn a, kuştin a, ta malê me û milkê me û canê me û xwîna me wê tê de herê. Helbet wê herê. Ayeteke dî sûretê Beqera yan sûretê Tobe ayet 41. Enfirû birevin, baz bine herbê, xîfafen we sîqalen, bi barsiviktayî û bi bargiranî û we cahîdû cîhadê bikin bi amwalîkum we enfusîkum, bi malê xwe bi nefsa xwe cîhadê bikin fî sebîlillahî di riya Xwedê de, di riya Xuda de. Yanî ji bo pêşketin û hakimiyeta dînê Xwedê Teala cîhad û xebatê bikin. Xebat, berxwedan. Dê êdî xebata bi ziman bê, xebata bi nivîsandinê bê, xebata bi dersdanê bê, xebata bi belakirina kitêba bê, xebata bi şûr bê, bi sîlahê bê di meydana herbê de. Dê êdî bê çi xebat hewce kir em ê wê xebatê ji bo wî pêşketina dînê Xuda û diriya Xwedê de bêguman bikin. Ayeteke dî Sûretê Tewbe ayet 111. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha iştera minel mu'minina. Muhakkak Xwedê Teala ji bawermenda kiriya. Enfusehum wa amwalehum. Nefsa wa ji wa kiriya û malê wa ji wa kiriya. Ji xwe em nefsa me jî Xwedê daye me û mal jî malê Xwedê daye me. Ew nefsa ku Xwedê daye me, ew rihê ku Xwedê daye me, ew xwîna ku Xwedê daye me, ew bedena ku Xwedê daye me, ew malê ku Xwedê daye me, Xwedê Teala ji me dikirê. Dibê ka bifiroşine min. Yanî di riya min de fida bikin. Êdî ya Rabbî wextê ku me nefsa xwe û malê xwe me firote te, êdî di bedêla wê de tê çi bidê me ya Rabbî? Xwe Teala dibê min ji we kirî. Yanî bifiroşin. Yanî di riya min de fida bikin. Di riya min de xerc bikin. Ê ya Rabbî êdî di bedêla wê de çi heye? Va êdî Xwe Teala wê jî me re dibêje. Dibê Xuda ji bawermenda nefsa wa û malê wa ji wa kiriya bi enne lehumul cenneh. Di bedêla wa de muheqeq ji wa re cennet heye. Wextê ku em malê xwe, em nefsa xwe, rihê xwe, xwîna xwe, bedena xwe di riya Xwedê de me me da, me firote Xwedê, me di riya Xwedê de me xerc kir, me fida kir, ha hingî di bedêla wê de ji wa re cennet heye. Înşallah wê ji me re cennet hebe. Ha êdî malê xwe û nefsa xwe çilo di riya Xwedê de Xerc dikin, çawa difiroşine Xwedê? Êdî şeklê firotanê jî ji me re dibêje. Şeklê firotanê ev e, Yuqatîlûne fî sebîlillahî, di riya Xwedê de şer dikin, di riya Xwedê de herbê dikin. Yuqatîlûne fî sebîlillahî, di riya Xweda de ji bo pêşketin û hakimiyeta dînê Xwedê Teala şer û pevçûn kê, herb û cîhad û cengê bi kafira re dikin. Îca feyeqtulûne, ew kafira dikujin, weyuqtelûne, ew jî têne kuştin. Gava me di riya Xwedê de me herb û cîhad me kir, em çûne cengê, em ê hineka bikujin, em jî em ê wene kuştin. Ha, yanî kuştin jî tê de heye. Dibe ku em hineka bikujin, dibe ku hinek me bikujin, yanî ya em ê kafira kujin, ya kafirê me bikujin. Ha. Naxwe mana wê çi ya? Xwedê Teala dibê bi vî şerrî, bi vê çûndina herba kafira re weke ku min malê we û nefsa we min ji we kirî bê, weke ku we firot bê min. Gava tu çûyî herbê di riya min de ji bo yî pêşketin û hakimiyet û serdestbûna Îslamê li ser erda Xwedê te Îslam kire hakim ji bo wê te şer û pevçûn kir, dê îdî ya Tê hineka bikujê yan tê werê kuştin, ha hingî min nefsa te û malê te mişte kiriya, ji xwe ew rih dîsa min dabû te, ez carekî dî ji te difiroşim. Weke niha vê telefonê ez bidime te, min got telefon ya min e. Belaş min da te, kerem ke bila ji te re bê. Piştî ku min da te, ev telefon bi milyarekê ye. Ez bê filan kes ka wê telefonê bide min, ez ê bi hezar milyarê, bi trilyonêk ez ê ji te kirim. Tu bê na were nafiroşî. Ne bêaqilî ye, ne ehmeqîtî ye. Belê, ê tu nefiroşî ji xwe dîsa wê ji destê te derkevî. Ez ê dîsa ji te stênim. Êdî Xweda ne ev rih daye min. Gotiye ey ebdê min, min ev rih da te, ev beden da te, ev çav û dest û guh û ziman û qewet min da te, ji xwe min da te. De êdî careke dî bifiroşe min. Di riya min de xerc bike. Ez bêhna xwe nafiroşim, ez îsreheta xwe xira nakim. Bila strîkik teliya min re neçê. Bila xwîş teliya min pozê min newê. Hebê. Wa'den aleyhî, Ev ya Xwedê Teala soz daye û wa'de daye. Ev sozeke li ser Xuda. Haqqen, Ev wa'da Xwedê rast e. Fit-Tewratî wel-Încîlî wel-Quranî, Xwedê Teala di Tewratê de jî, di Încîlê de jî û di Quranê de jî ev soza henê daye, gotiye, Ez ji bawermendan nefsa wa û malê wa dikirim, gava diriya min de herb û cîhadê bikin, ez ê di bedêla wê de cennetê bidime wan. Û ji xwe, Wa men awfa bi ehdihî min Allahî, ma ji Xwedê çêtir ê ku ehda xwe, soza xwe pêk tênin ma kî dî heye? Ana ez ê wadekê bidim, sozekê bidim, ez soza xwe nayênme cih. Ez bêhnme cih jî bi timametî nayênme cih, di wextê wê de nayênme cih. Lê wada ku Xwedê dayî, soza ku Xwedê daya, Xwedê Teala wê soza xwe û peyama xwe tênê cih. Naxwe gelî bawermenda, Festebşîrû bi bey'ikum. Bi vê tîcareta ku we bi Xwedê re kirî, ev kirîna ku we we firotina ku we nefsa xwe û malê xwe we firote Xwedê, ha di bedêla vê tîcaretê de mizgîn ji we re bê. Festebşîrû bi bey'îkum. Bi vê bey'a xwe, bi vê tîcareta xwe mizgîn ji we re bê. Ellezî bay'tum bîhî, ew tîcareta ku we Xwedê re kir, we nefsa xwe, rihê xwe, xwîna xwe, bedena xwe, malê xwe we diriya Xwedê de we firot, ha ji bo vê mizgîn ji we re bê, ha we zalike huwel fewzul azîm, ha kar û qezenc û xilasî û serfiraziya mezin ev e. Kar û qezenc û serfiraziya mezin çi ya? Got wî malê ku Xwedê daye ma, wî rih û beden û xwîna ku Xwedê daye ma, em careke dî bifiroşine Xwedê, yanî diriya Xwedê de em fida bikin, em diriya Xwedê de herb û cîhadê bikin. Ayet berdewam in. Em ê wa ayeta înşallah em ê bêjin. Sûretê Nîsa ayet 95 û 96. Rabbê alemê dibêje la yestewî. El-Qaîdûne minel-mu'minîne, Ew bawermendê ku li malê xwe berdane erdê û rûniştine. Xeyr ûlû-zererî, ji xeynî yê ku seqet bin, nexweş bin, uzrekî wa hebe ew ne tê de. Naxwe ewanê ku neçûne herbê û wel-mucahîdûne fî sebîlillahî, ew ê ku di riya Xwedê de cîhadê dikin bi emwalihim û enfusihim, bi malê xwe, bi nefsa xwe, avana nabine wek hev. Yanî ê ku li malê rûniştine û yê ku çûne herbê derketine bi malê xwe û bi nefsa xwe cîhadê dikin, avane nabine weke hev. Fazzalallahu l-mucahidîne bi emwalihim we enfusihim alel qaidîn. Xwedê Teala vanê ku cîhad kirine bi malê xwe bi nefsa xwe, Xwedê Teala dereca wa bilindtir û zêdetir kiriye li ser vayê ku li malê rûniştîne. Yanî ne vanê ku bê uzr mesela li malê ne neçûne herbê lê ew jî li malê wezîfe kir. A guhdarê wayê dîn e. Dixwestin lê bi dest wan neket. Ji xwe wextê ku karibê û neçê herbê ji xwe pê gunehkar dibê. Îş uzrekî wî heye neçûwe herbê. Dilê wî jî dixwest guherê lê jê re pêk nehat. Haydê evê ku çûyî her du jî xudan xêr dibin lê ê ku çûne xêra wa zêdeyî ya wa ya. Ve kullen we'adallahu l-husna ji hemû re jî Xwe Teala soza cennetê daya. Ve fazzalallahu l-mucahidîne alel-qa'idîne ecren azîmen Xwe Teala vanê mucahid dereca wa ucreteke mezin mezin zêdeyî ya vayê rûniştî kiriye. Derecatin minhu. Gelek dereceyê ji teref xwe ve, gelek merteba, we mexfîreten û efû û rehm we rehmeten we kana Allahu gafûran rehîma. Xwe Teala î Gafûr û Rehîm e. Kam vê ayetê derxin bila xwe şik. Sayfa 94 seydi. 94. Erê, yanî vanê ku zerarek bi ser wan de hatiye. Nikane hene herbê, lê dilê wan û niyeta wan jî bi çûndina herbê ve bû. Eva ew jî di wê xêrê de ji bo ku niyeta wan jî çûndin hebû, ew jî şirîkê wê xêrê ne, lê yê ku êdî bilfêl çûbe meydana herbê û te'b dîtibe û xebat kiribe êdî dereca wî zêde ya va êdî ya. Ji xwe êdî yê ku bi timametî uzrê wî hebe ew dîsa xêra wî heye. Lê vanê dinê Vanê ku bê zerar neçûne herbê. Lê jê re li hev nehatiye. Wate ku êdî ji xwe seqetî kewî, nexweşî kewî û tiştekî dî wî hebe, ji xwe êdî bi timametî ew jî Xudan xêr dibê. Dîsa ayeteke dî, Sûretê Saf ayet dih û 13. Ya eyyuhellezîne amenû, Gelî wanê ku we îman aniya, gelî bawermenda, hel edullukum ala ticaretin, Gelo ez we hişyar bikim, ez şanî we bikim ticareteke ku tuncîkum min ezabin elîmin, yanî ticareteke wilo ku we ji ezabekî bi êş û dijwar we xilas bike. Yanî ez ê rêya tîcaretekê şanî we kim, wextê ku hûn wê tîcaretê bikin, wê we ji ezabê elîm xilas bike, ji ezabê cehenemê yê we xilas bike. Ma ji we re bêjin, em Rebbê alemê bê ma ji we re bêjin, belê ya Rebbî, ji me re bêje. Weke niha dibê filan kes li bajêr dikanek heye, tiştê wê zehf qenc in û zehf arzan in. Ma ez şanî te bikim? Dibê ahê wela ka şanî min bike. Li bazarê, li nava sûkê, li nava bajêr dikanek heye, Tiştê wê a arzan in jî û a zaf qenc in jî. Ma şanî te bikim? Tu bê erê erê wela ka şanî min ke, tu nabê na wela şanî min neke. Û ji xwe ku tu zanibê tê bi xwe tê were tê ji min re bêje ew ka ew dikana li ku dirê, a li kîjan sûkê ye. Ka şanî min bike ku ez hermê de. Haydî Rebbê alemê jî bê gelî ehlê îmanê. Ma tîcareteke wilo ku we ji ezabê cehennemê wî ezabê bi êş we xilas bike. Ma ez tîcareteke wilo şanî we bikim? Belê ya Rebbî ka şanî me bike. Ha ew tîcaret ev a. Şertê wê tîcaretê ev in, Yek, Tu'mînûne billahî we resûlîhî, Îman û baweriyê bi Xuda û Resûlê wî bênin. Qanûn û nîzama Xudê û pêxember qebûl bikin. Tiştê ku Xudê, şerîeta ku Xuda ji we re şiyandî û tiştê ku pêxemberê Xudê ji we re gotiye, îman û baweriyê pê bênin, qebûl bikin. Ev yek, We tucahidûne fî sebîlillahî û di riya Xwedê de cîhad û xebatê bikin. Bi emwalîkum bi malê xwe jî, malê xwe jî di riya Xwedê de xerc bike. We enfusîkum û bi nefsa xwe, bi rihê xwe, bi bedena xwe, bi xwîna xwe jî di riya Xwedê de cîhad û xebatê bikin. Geyrî ev xebat divê ku bi ziman bê, divê ku bi qelemê bê, Dibe ku bi nivîsandinê bê, dibe ku bi gotinê bê, dibe ku bi şûr û herb û sîlahê bê. A bi vî şiklî wextê ku we cîhad û xebat kir, ha ev tîcaret ev a. Zalikum xeyrun lekum. Ha ev tîcareta bi vî şiklî, ha ev îmana anîna bi Xwedê û Resûlê wî, ha ev cîhada di riya Xwedê de bi mal û nefsa we, ha ev ji we re çêtir e. În kuntum ta'lemûn. Heger ku wine zana bin, yanî ku tî zana bê, tî aqilmend bê, tê zanibê ev ji we re çêtir e. Lê wextê ku tî ehmeq bê, wine nezan bin, hûn menfîeta dunyewî her tim hûn bidine pêş, wele hûn ji vê tîcaretê hûn fam nakin. Naxwe, wextê ku hûn vê tîcaretê bikin, Hûn ê ji wê Xwedê Teala we ji ezabê elîm xilas bike û dîsa yexfir lekum zunûbekum wê Xwedê Teala gunehê we ji we re efû bike û we yudxilkum cennatin û yê we bike cennet ne wilo da yê we bike nav bax û baxçe ne wilo da ku tecrî min tehtîhel enhar ku di binê wana re çem diherikin wê we bixe nav bax û baxçê wilo da û we mesakine teyyibeten Û yê we bike hinek xanî û meskenê qenc û paqij û pak, fî cennatî adnin di wan bax cennetul adn. Cennatu adn ew jî mertebeyeke cennetê ya, wan cennetê ku hatine amadekirin û hazirkirin ji van kesa re. Ha wê Xwe Teala we têxê van cennetê wilo de jî, van meskenê wilo pak û paqij. Zalikel fewzul azîm. Ha xilasiya mezin, ha kar û qezenca mezin, ha serfiraziya mezin ev e. Serfiraziya mezin ne ew e ku tu di dinyayê de tu bibê siltan, tu bibê axa. Tu bibê cumhurbaşkanî, tu bibê başbakan, tu bibê dewlemend, tu bibê filan profesor, filan bêvan qedro xilasî neba. Ve uxra û tiştekî dê jî heya û tiştekî dê jî heya. Wextê ku hûn vê tîcaretê bi Xwedê re bikin ji xwe ev cennet û efwa Xwedê û ev dûrbûna ji ezab ji xwe ev ji we re heya û yeke dî jî mizgîniyeke dî jî ji we re heya. Ve uxra tuhibbûneha hûn hez wê dikin jî ew çi ya? Nasrun minallahi Ji teref Xuda ve alîkariyek wê ji we re were. Yanî wadê ku hûn vê tîcaretê bi Xuda re bikin, hûn vê cîhadê, vê xizmetê di riya Xudê de bikin, wê Xwe Teala jî alîkarî û zaferê bidê we. Wê alîkariyê ji we re bişênê. Maneya wê çi ya? Wextê ku hûn vê tîcaretê nekin û hûn vê cîhadê bi mal û nefsa xwe hûn nekin, Xwe Teala alîkariya we nake. Ha îro em misliman, hêjmara misliman ez bê milyarek û nîv e li dinyayê. Çima Muslimana me mezlûm in, bindest in? Çima kafir vê zulmê, vê neheqiyê li me dikin? Çima welatê me wêran bûye? Çima ewqas zulm û neheqî li me tê kirin? Û çima Xwedê alîkariya me nake? Ê me dev ji cîhadê qera, ê me dev ji vê tîcaretê me qera ha. Ev tîcaret me bi Xwedê re nekir. Me cîhad me nekir di riya Xwedê de, êdî Xwe Teala ji alîkariya me nake û êdî Xwe Teala zalimê kafiran museletî ser serê me dike û Xwe Teala me mislimanan bi xwe bi xweşî me diberdê nav hev, em bi xwe bi xweşî hev du dikujin û zilm û neheqiyê em li hev du dikin. Wê ji teref Xuda ve nesrun minallahi alîkariyek wê were we fethun qerîbun û fetheke di nêzîk de wê Xwe Teala bajarê Mekkehê wê ji we re carekê dî feth bike û ya Muhammed we beşşîril mu'minîn mizgînê bide bawermend û ehlê îmanê mizgînê bide wana. Belê. Belê, ayetê derheqê cîhadê de gelek in, lê belê ev tenê halê hazir me anîne ser ziman, me bi bîr anîn û di derheqê wê de hedîs jî hene. Înşallah di bernameyeke dî, di derseke dî de înşallah Xwedê bike nesîb û qismet em ê wan hedîsa jî em ê bi bîr bênin. Xwedê Teala me ji vê tîcareta bi vî şiklî û di cîhadkirina bi mal û nefs di riya Xwedê Teala de Xwedê Teala me jê mehrûm neke û bike nesîbê me hemû. Amîn. Wa axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.